Îro li vê derê em hadir me hatine bîranîna van her du şehîdê me. Şehîd Asya û şehîd Rojgêr. Û moga ciwan em hatin jî yanî bi rastî gelekên pî nexweş bûn. Bi şehadeta wan wextê li destê wan wî dijminê qirêj her du hatine şehîdkirin. Û ay tirê jî yanî em weke ciwan me soz daye em li pî şopa van şehîda bin. Û û em herdim bi şehîdê xwe serbilind bin jî û em ti cara dest ji wesiyeta van şehîda jî bernedin. Ew jî wesiyeta wan e em jî terka axa xwe nedin û li ber xwe bidin û ber axa xwe bidin jî her û hem welatê xwe biparêzin û hem parastina gelê xwe bikin û hem parastina xwe bikin û hem parastina civaka xwe bikin, hem parastina çanda xwe bikin, hem parastina ola xwe bikin, hem parastina dîroka xwe bikin. Em jî kê wesiyetên wan bi cih înin jî. Em jî kê her pîşopan em jî zanin ku di vê rêyê de şehadet heye û her em dest ji vê rêyê bernadin. Em ne bi şehîdekî kêm nabin bel em pê bihêztir dibin. Ji roja ku hîn bûm vesaziya min li qada ku xeyala min bû çêbû, bi salan bi heman coş û kelecanê dijîm. Ez dizanim ku ez çi jî bikim ez ê nikaribim xwe bigehînim bilindbûna Şehîd Zîlan û ew perperîka pencemînê ku di oxira xwegihandina heqîqetê de dikeve nava agir. Li gel ku dibe xwelî jî rastiyê ji şopdarên xwe re vedibêje. Ew xwedawenda nemiran e. Ez tenê bi çalakiya xwe re dikarim ji dergeha wê re bibim bibim berendam. Çawa ku teyrbazekî bi hedefa xwe re xwe kilît dike û ji derveyî serkeftinê ti tiştekî napejirîne, Ez ê di mêjiyê dijmin de bi teqandina hêrsa tolhildanî ku min di xwe de kom kiriye, bersiva kedên hemû hemû hevalên ku min nas kir û nas nekir bi çalakiya xwe bidim. Şehîd namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Namirin, namirin, şehîd namirin. Namirin, namirin, şehîd namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ji bo gelê xwe çîro agirin. Ji bo doza xwe ew fedekarin. Can ji polan e, dil ji kevirin. Şehîd namirin.